Silav û rêz ji bernameya hilbijartinê ya xwecihî ya 2024 an. Wek hûn dizanin hilbijartin her bo her nêz dibe. Îro em li Elbaqê ne. Em ê ji bo hilbijartinê mîkrofona xwe dirêjî gel bikin. Pêşiya me hilbijartin hene, hilbijartinên xwecihî 31 Adarê. Ev hilbijartine çi hêviyê dide we? Hilbijartin hilbijartina yerel e ya şaredariyê ye. Hilbijartinê me her tim dîrokî ye. Vata hilbijartina me ya dîrokî jî ev e ku ji ber ku ew sê dönem e qayûmek em bi vatê qayûmê bajarê me dixwazin rêve bibin. Em jî ji bo hindê dibêjin dîrokî ye, bi rastî dîrokî ye. Dem dema xwe rêvebirinê ye. Ji ber hindê vata wî pir girîng e. Pir muhim e. Em girîng dibînin ser hindê wek gel em dibêjin em ê xwedî lê îrada xwe derbikevin. Em ê vata hilbijartinê ya di hêla demokratîk ya netewî ya netewa demokratîk em ê nîşanê gel bidin. Em ê nîşanê hemû partiyên siyasî bidin. Endamên ku partiya we diyar kirî hûn çawa dibînin? Endam, ez vî avayê bêjim, her du hevserokê me pir pîroz in. Keda wan sax be. Cesaretek pir medenî nîşan dan. Zaf baş in. Lê belê çiqa jîr bin bila jîr bin, wextê ku em bêjin derdorê endamê me hêza gel nebe, kêmasiyê çêbe, em baş dibînin. Em pêşe hemû tiştî fikir ramanê wan baş dibînin. Ji ber ku fikir ramanê wan pergala demokrasiyê ye. Ber hindê serkeftinê dixwazin. Her tim em gel hevserokê xwe ne. Dema ku hevserokên we hatine hilbijartin demildest hûn dixwazin çi bike ji bo Elbaqê? Çi hewce heye ji bo Elbaqê, ji bo xizmetê? Me destpêkê ji got, bi rastî em mexdûr in. Em mexdûrê qayyûmê ne. Qayyûm, vata qayyûmê pir bi vate ye. Yanî qayyûm dibê ez hemberî qazanimê we yê demokratîk ez ê êrîşê bikim. Yanî vîna vî gelî gasp bikim, gasp kiriye. Em dibên ev qazanimê me ê wekî gel ê demokratîk destpêka hemû tiştî em van qazanimê xwe hildine dest. Gor van qazanima em dibên derfendê şaredariyê pir mezin e. Eger ku endamê me yê Partiya Demê û rêhevalê me bixwazin bi derfendê şaredariyê xizmeta pir mezinê bikin. Di hêla çandî, di hêla rê, di hêla avê, di ser esasê kooperatîfa di hêla heywancitî em dikarin em dikarin bêjin yê xizmetê pir mezin bêne kirin. Em bi rastî jî kelecan in ji bo hilbijartina şaredariyê. Em bende ne. Em dibêjin 31 Adarê bila bê, yekê Gulanê jî înşallah em wextê ku êdî îrada gel kete bin kontrola gel, gelê awayekî demokratîk, awayekî adîl yê xizmeta pir baş bide. Bangawaziya te ji bo kesên ku diçin ser sandoqan dengê xwe didin çi ye? Ez navça Elbakê me. Bi rastî navça me pirsgirêka navça me ya herî girîng koçberî ye. Sedemê koçberî jî bêkarî ye. Em bangawaziya me ev e. Ez dibêjim ew hevalê ku niha vê gavê ser kar di hêla her çar aliyê Tirka welat. Ez dibêjim hûn kî derê dibin vê derê bin. Bigihîjine Büroyê hilbijartinê Dem Partiyê bi rastî rewşa Dem Partiyê pir xurt e. Eger hûn jî bên xwedî li sandiqê, xwedî li îrada xwe derbikevin em ê pitir xurttir bibin. Ev jî dibe encamek li hemberî zîhniyeta qayyûmê. Baş e her hebî gelek sax bi spas. Spas xweş keda we sax be serkeftin ji bo gelê me. Gelek sax be. Ana merheba silav û rêz. Aleykum selam se çawa se sewa em dixwazin dewleta me çî be em ê heqê xwe hilgirin em ê re'ya xwe bine xwe serketi gelê me bi timê miletê me se çawa se sewa. Ana wek tu dizanî pêşiya me hilbijartin hene hilbijartinên xwecihî ev hilbijartine çi hîviyê dide we? Gel cindî dide me. Em ê hindî bikarin hindî damleke xûna me hebe em ê ji ber de bin. Ah, em ê re'ya xwe jî bidin, em ê rihê xwe jî bidin, canê xwe jî bidin. Ana bi eve du döneman sê döneme li vê derê qayûma diavêjin. Ji derheqê qayûman de hûn çi difikirin? Qayma de, qayma de, qayma jî ew ka xwe dide. Bila nedin, çi re dide? Qayma he em jî bîna wan. Dewleta wan a xwedî dewleta me hî dewleta wan çîte ye, hî dewleta wan başte ye, hî dewleta wan rehet e, heq nade. Heq nade me. Em Kurd in heq nade me. Be dema ku partiya hewe hate ser şaredariyan hûn dixwazin çi xizmetê ji we re bike? Em dixwazin hema çi xizmet rastî me hat ser milê me hat em hez dikin bikin. Ah, çi xizmet ser milê me bê em ê bikin. Be hûn dixwazin yên şaredariyê ji we re çi xizmetê bikin? Dema ku yên partiyê hane hilbijartin çûne ser şaredariyan qayyum nehat bo hewe çi bikin? Êdî me re çi dikin kêfa wan e. Me divê ew jî destekê bine me, ew jî heq bine me, em heq bine wan bila ew jî bine me. Zoriyê me, miletê me, eqebayê me, dostê me, dijminê me. Ah! Wek ku dinê çavê dost ku be yê dijmin jî bila birije bikevin pê te de. Ana be li pêşiya me hilbijartin heye, ji bo van hilbijartina kes diçin ser sandoqan, ji bo wa çi bangawaziyê te hene? Çi gotinê te hene ji bo kesên diçin ser sandoqan? Bide ser çawa em dixwazin hema bila çê be, bila heq be, bila dirust be bes e. Gelî me re bila cindî be bes e. Baş e gelek sax bî spas. Ji bo hilbijartinê em niha li navçeya we ne. Wek hûn dizanin hilbijartina xwecihî li pêşiya me heye. Ev hilbijartine çi hîviyê dide we? Ev hilbijartine ji me re gelekî girîng e. Ji bi xatirê ku va qayûma em cara dî rakin, miletê me nefesekê bistîne. Da ku daxwaziya miletê me jî bê tercîh. Miletê me gelek keyfxweş e, miletê me gelek jî hêz e û 100% teqez jî em ê ser bikevin. Partî ji xwe cihê me ye, cihê Kurdistanê ye, ne cihê çi kesê ye. Xwedê selametiyê bidetin. Çi kes bila çi şubha ne bete dilê xwe, serkeftin her ya me ye, em ê her serbikevin. Em mecbûr in, em gere serbikevin. Çimkî pirsgirêd me gelek hene. Memleketê me göçebe ne. Memleketê me temamîle însanên me, gencên me, ciwanên me hemî ji bêîş, bêemel mane. Temamîle bi evê sîstemê hind qeder zor û zulmahî li ser vi gelê kiriye kî mecbûr e hemî çine şehrêt yabancî, şehrêt jor metrepola heta ku warê xwe bîle tey dikin diçin bi xatirê aboriyê. Ji wê çendê de em dibêjin kî gere em teqez ser bikevin, em îş îmkana ji bo gelê xwe, ji bo vi miletê xwe, ji bo wa cewanê xwe çêkin da ku ev e ne welatê xwe nehêlin, neçine ji derve li metrepola de şol nekin. Çimkî Kurdistan zengîn e, cihekî xweş e, cihekî paqij e. Cihê me çandinê te bigirî, heywancilixê te bigirî her tişt jî temamî lê heye. Mixabin kî dijmin ev firsete ne temamî lê hemî destê miletê me de derêxistiye. Miletê me hind qeder perîşan kiriye kî ji bo kerekî nane, ji bo abora xwe bike mecbûr e göç dikin diçine metrepolan. Ez dibêjim miletê me gerekî bizivirine ser axa xwe. Çi erd ji axa mirov şîrîntir çi nîne. Eger jiyan hebitin, jiyanekî paqij, jiyanekî serfirazahî, jiyanekî berxwedanî Kurdistan e, welatê mirovî ye. Endamên partiya we diyar kir hûn çawa dibînin? Endamên me em. Berê xwe nadene şexsiyeta. Ji me re partî esas e. Esas olan partî ye. Ev endamê me seçmiş kirine me milet rizayet nîşê dayî. Em ji saxiyê nîşê diden. Gele însanê cindî ne, însanê xelkê cih in. Êş û jan û kul û kedera miletê xwe dizanin. Ez dizanim kî dê gele cindî jî xebatekî paqij bikin, serketinê ji wan re dixwazim. Bangawaziya te ji bo kesên ku diçin ser sandoqan çi ye? Her kese bila destê xwe dante ser wijdana xwe. Her kese bila destê xwe dante ser wijdana xwe. Bila bişte ser sandiqê. Eve ne tiştekî hûrik e. Eve hebûn û nebûna gelê Kurd e. Salan, wextan ev şerê henê li ser serê va zarokê me dibite em bine berpirs, em teqas li ser kevin da ku ew jî nefesekê wergirin. Her kesê bila dest xwe dante ser wijdana xwe, em Kurd in. Dayika çi kesî ji meriv re dayikîtiyê nake. Dayika meriv nebe, çi kes meriv hembêz nake. Xaka meriv nebe, welatê meriv nebe, gelê meriv nebe, çi kes me hembêz nake. Em hev re baş in, serkeftin ji me hemîşka re. Ez dibêjim, hûn ji gel bi xêr hatine li ser seran û ser çawan. Pêşiya me hilbijartinên xwecihî hene 21 Adarê. Derheqê hilbijartina te tu çi difikirî? Wellahî hilbijartin ya xwecihî ye. Yanî hilbijartin bû bû cihê me yanî ser xêr be tema kêş bite. Çi bêjin yanî bû cihê me bû qeza me tiştê belediyeke nû bê tewedî bê xebatê wê hebin pirsgirêkî bi qeza me çi hebe çareser ke baş e yanî em ê fikir. Endamên ku partiya we diyar kiri ji bo şaredariya hûn çawa dibînin? Xwedê baş e yanî hemî hevalên me ne înşallah wê hilbijartinê de tê ser bikevin tê xebatê nû meşînin yanî bo partiyê jî bo gelê lê ya cih jî tê baş bid yanî înşallah yanî daxwaza me ew e hemû Kanê ca tê pêş her roj çi nişê bi em dê bibînin. Nihe demê borî de Erdogan gote eger ku hûn rihî bidin xizmet heye, hûn rihî nedin xizmet jî nîne. Derheqê vê de tu çi difikirî? Ev axiftinek şaş e yanî ne baş e axiftin yanî yo ke geh tu hevalê min bî ez ê bo te xebatê bikim tu hevalê min nebî ez bo te xebatê nakim axiftineke yanî ne rast e başî nîne. Cihê jê nîne yanî sîstemeke ewdiyeke xelet e. Yanî em bi vê baş nafikirin. Şaş e yanî. Ji bo qayûman hûn çi dibêjin? Qayûm jî ne tişteke rast e. Çunkî îrada me nîne. Yo ke me temsîl naketin. Yo ke îrada min ewdîtir şaredariyê temsîl nebitin. Çawan bû te bêjim. Tu rabî îrada min çi hesab neke tu rabî memûrekî pûjî falan ew ê tişteke ne baş e şaş. Min em ew ê jî napejirîn. Em qebîl nakin yan. Heta niha qayûman ji we re çi xizmet kiriye? Wellahî xizmeteke pêş çaw me nedîtiye. Yanî bo qeza xwe em bêjin ahlê Elbakê em bêjin. Yanî tişteke wiha pêş çaw bêjin ew dî me xwe nediye. Nizanim yani. Hewcehiya Elbakê bi çi heye? Xwedê hewcehiya Elbakê tiştê en ku herî girîng bû me sînorên me ve girtîne. Ger sînorên me bêne vekirin yanî bazarê ew dîtir bête çawan bû te bêjim aboriya lê ye nîne. Aboriya lê ye xilas bûye. Kar nîne. Gencên me ciwanên me heme hêlan çûn. Sixintî heye. Serê me herî mezin gere sînor bêne vekirin. Ji bo kesên ku diçin ser sandoqan rihên xwe diavêjin çi gotinê te hene, çi bangawaziyê te hene? Wellahî bila ku ewana hemiya dane pêş çavêt xwe yanî rastiya lê ye bibînin. Yanî sonuçta em kurd in serê hemî tiştî. Îrada me bête cih, ya di jî bo cihê me kîş, bo menfeetê ku wê qezayê ev e. Seçimeke cuda ne seçimeke wekî herêmî ye yan. Bo herêma me, bo belga me, bo qeza me çi bête awadikirin gereke ew ê duşumîş bitin guya hindî jî raya xwe pişma. Pêşiya me de hilbijartin heye, hilbijartina xwecihî 31 Adarê. Ev hilbijartine çi hêviyê dide te? Ev dibêje em ê rihiya xwe dane HDP'ê. E. Rihiya me bû HDP abla. Yanî dem partiyan hene? Belê dem partî. HDP dem partî yek e. Endamên partiya we diyar kiri hûn dişopînin, hûn derheqê we de çi difikirin? Xwedê abla ma em ê çi bêjin he partiya me ye yanî. E. Piştî ku partiya we em bibêjin hat hilbijartin hûn dixwazin di vê navçeyê de çi biguhere, çi xizmet ji we re bê kirin? Xwedê abla xizmet he çi bêjin. Durma başkala zêde çi ne xeliye goşt bitin çike namînitin yanî çawan bêjim qapiyê başkala heken dî bo başkala diha baş bitin. Hema daxwaza me ev e mîlletê me goşt nebitin. Hema ev e daxwaziya me. Ve hûn ciwan derheqê qayûman de çi difikirin? Xwedê abla me em ê çi bêjin Xwedê qebîl neketin. Ew destê me têtin. Zinayê Xweda îsal HDP tê bisnitin. Yanî tê bû ya başkila çiya baş çiya cinî tê wê biketin abla. Da ku carek dî qayûm neyên çi hewildanê tewe hene? Wellahî çi çi ne abla. Hema ew abla. Be ji bo ku ciwanên diçin ser sandoqa rihên xwe diavêjin çi bangawaziyê te hene? Na Xwedê abla hema çi çi ne tey ya dilê wan çi bi bila wê bikin. Heske gotinekê bêje bo ciwanan. Xwedê me abla em ê çi bêjin her kes ya dilê çi be tê wê bidetin. Ey wala min rast bêjitin. Ey abla. Hûn ciwan piştî ku şaredarî guherîn partiya hewe hat ser şaredariyan ji bo we ciwanan hûn dixwazin çi derfet bêne vekirin? Xwedê abla başkala ekonomî bête qazanç dikin. Xelkê başkala neçite cihê ji wê. Başkala mesela daha ekonomî şiba bey madî gelir bêtin e. Tey mesela bila zam neynê xelk guneh in hema bila ew bitin baş e bo me. Ê baş e gelek sax bî spas bi xatirê te. Ser çava abla. Pêşiya me hilbijartinek heye, hilbijartina xwecihî. Ev hilbijartine çi hîviyê dide we? Wellahî em gelê mexdûr bûne yanî tu bêjî em em hez dikin devamlî serketin dixwazin bo vê welatê û welatparêzî ema em hindî dibîne em hem bindest in. Em mila bindestî ne em serketin bo me çi ne em nizanin em tişt terbiya me çi be em nizanî da. Yanî xwedî yarî me be inşallah. Endamên partiya we diyar kir hûn çawa dibînin? Partiya me gelek cindî ye. Gelek em pê keyfxweş em pê serfiraz in. Ema înşallah em ê ser bikevin jî. Dema ku partiya hewa hate hilbijartin ji bo şaredariya hûn dixwazin ji we re çi xizmet bê kirin ji bo Elbakê? Bo Elbakê em hez dikin demrimlî bo me golat bine çikine avê me çine em gundî heme gûş bîn çûne şehra em perîşan em yê manê gund em neşîn biçin em hez dikin bo me avê me çêbin kaniya me çêkin bo me golat bine çêkinê gundî ku gunda de nere heyfa gundan e yani heyfa gundan e em hez dikin gund boşanmiş bû daxwaziya me caw e. Be di nava Elbaqê de xebatên hilbijartinan çawa diçin, nêzîkatiya gel çawa ye, kelêjana wê heye an ne? Xebat kelecan cindî ye yanî miletê me bona partiyê gelek cindî ye. Çi gotin bo hindî çi nîne. Gelek cindî ye ez serfiraziyan dixwazim. Bi derheqê qayûman de hûn çi difikirin? Qayûmê de ez çi bêjim înşallah qayûm çi ne înşallah ke. Sarke ez dibêjim qayûm çêna bi qeweta xwedî tê û her du cin derkewte. Ev çend dönem e qayûman diavêjin ser şaredariya vir? Min dikem ev du dönem sê dönem e qayûmê dihûtî yani em tê bo me iş vê de kirinê nahêle iş vê de kirinê qayûmê dihûtî me perîşan dike. Qayûmê hitan he çi xizmet ji we re kiriye? Qayûmê nahêle çi bike tê de. Nahêle mesela zamanê seçimê tê tedî qayûm hûtî re belediye belediyê me miletê me hemî îptal dike te nahêle em çi ji me bibîne tê. Çi bangawaziyek te an jî gotinek te heye bo kesên ku diçin ser sandoqa rihê xwe diavêjin? Ez serfiraziyan dixwazim ez dijim bila raya xwe dene xwe. Bila ne leşkesî. Yanî veca me bû me heye başka çi çin ne. Spasiya te dikim. Ez spas dikim gelek sax bî her hebî. Wellahî partiya me baş e bira danê xwedî silametiyê bide xwedî kîş xêr be wê kete nesîb înşallah. Partiya me jî însanê değerlî tê danin ew ji hemî miletê me miletê baş e em lê memnûn in xweda dest we bîne. Derheqê qayûman de hûn çi difikirin? Wellahî qayûmê ez qarşî me. Qayûm baş ne sonuçta tercîha milet ye diçe. Bila heme ew be. Qayûm baş nîne. Ema dewlet cê qayûmê tewij. Qayûma xizmetek çawa ji bo Elbaqê kir an cihê xizmet kir yan ne? Wellahî qayûmê dixwe zanî mesela edî qayûm tê tê xizmet çûyîn ne. Tê çi ev e yanî be belediye başxanê tune qaymeqam ew dîtke. Ew jî ca Keyfa hatê tiştekê çêke. Yanî bu başkara cor hiç nehate kin. Yanî ilça me gerçekten mesela gele peyşan ma. İlça me peyşe bû mesela hema çi kesê çi bû neke. A xwe rêd me jî hema niyeka çosî jî mesela hemî kent kon çi tu çûn. Bi lezgînî hewcehiya Elbaqê bi çi xizmetê heye? Dema ku endamên partiya we hatine hilbijartin, bi lezgînî hûn dixwazin ji we re çi bê kirin? Partiya me wextê çû geke ew jî bû me mesela tiştê gele baş bike, bû memleketê me faydalî çi be, halk mesela tercîha halkê çi be, ew jî geke halkê xwe be, çi lazim be ge bû bike. Sonuçta halk onu tercîh ediyorsa ge ew jî bû halkê xwe şûl ke. Xwedê umûda me ew e hema kîj partiya here Bila bi me şûl ke. Sonuçta milet guneh e, milet mesela çaresiz me, mağdur me, bila bi we şûl ke. Pêşiya me hilbijartin heye wek tu dizanî 31 Adarê. Ev hilbijartine çi hêviyê dide te? Çi hêviyê dide we jinan? Ev hilbijarte mesela aliyê ez bijim Elbakê de bo jina tiştekî girîng e mesela se Jinê mesela jin rengê xwe dide te pêş. Zêdetir mesela em wê hilbijartinê de jin zêdetir mesela xwe didene pêş bo dem partî em dem partî dixwazin em dem partî ne em xebata mesela dibînin aliyê Elbakê de jin zêde zêde Nav karan e, her erdan e, qadan e. Ez bawer dikim hê ji aliyê jinê de tê serketî bitin elbak. Endamên partiya we diyar kiri hûn çawa dibînin? Yê hevserokatî. Erê ez bawer im partiya we de hevserokatî heye. Hevserokên we çawa han ne diyar kirin? Hûn çawa dibînin hevserokên xwe? Hevserokê xwe em aliyê mesela Elbakê miletê Elbakê hemî ji gele cindî dibînitin. Her du hevseroka jî hevala jin jî hevalê mêr jî têke ew stemana partiya me de tiştekê gele cindiye bo her du hevseroka. Aliyê Elbakê de ji gele serketî ne. Ev çend dönem e qayûma diavêjin ser şaredariya Elbakê? Du dönem e. Hûn şaredariya çawa dibînin? Xebatê dikin ji bo Elbakê yan ne? Na walla qet nabîn naken milet hemî em gele nav milet digerin bînin mesela milet gelek gazinde ye qet xebata naken dema hilbijartin nêzik dikeve dibêjin em ê evê ken evê ken evê ken miletê me yê Elbakê jî hemî jî yanî enî vê tiştê dibêjin em nayê ne lêbandin Carek dî bila me ne lê bînin, her dem me lê dibînin. Alî bo hilbijartinê tên dibêjin em ê wê ken, em ê niza çi ken, em ê çi ken. Êdî aqlê me rûniştî em qe nayêne lêbandin. Bi demildest dema ku qayûm çûn şaredarî nû bûn hewcehiya Elbakê bi çi xizmetê heye? Hewceya Elbakê gele ser cîwana mesela xebat bê nekirin wê hebî. Zaten cîwanê Elbakê çi kes nemaye tê de. Koçber bûne gelek zêde jî ciwan. Karek çi tişt bo wan nehate kirin nedanî niha jî çûnîne. Vê aliyê de bo ciwana xebat netiye kirin. Aliyê qayûmî de. Be nêzîkatiya gel ji bo hilbijartinê çawa ye, kelêcanê heye yan nîne? Dikarî derheqê vê de hin tişta bêjî? Ew aliyê de gelê me hin qeder kelêcan e, hin qeder yanî nûzgahiya hele rengê jinê zêde zêde heye ser hilbijartinê. Em tax tax digerin, bölge bölge digerin, mesela halqê Elbakê jin zêde zêde coşa wa, keyfa wa, nûzgahiya bo hilbijartinê gele zêde ye. Înşallah dem dema me ne, serketin jî ya me ne Elbakê de. Ez serketinê bo gelê Elbakê Hemî dixwazim. Çi gotinê te hene ji bo kesên ku diçin ser sandoqan dengê xwe didin? Erê hene. Ez bangê gelê xwe hemiya dikem. Her gelê me hemî bila biçine ser sandoqa dengê xwe bidene xwe, sandoqê xwe xwe dan dekin yanî banga me bo gelê me hemiya hene. Ê baş e gelek sax bî spas her hebî. Spas bo te jî bo hatina we jî ez jî serketinê dixwazim bo dem Partiyê. Gelek sax bî. Pêşiya me hilbijartin heye, hilbijartina xwecihî, sûyî yekê Adarê. Derheqê vê de tu çi difikirî? Xwedê em çi difikirin bo me jî ev tekî baş e. Kişkakê me bê, kişka bo me bite baş, kişka me bite yardimcî, kişkakê memleketê me bêtin bo me ew baş e. Kişka xêr Xwedê wê bike înşallah. Em zê em jî bibînin ka tê çi me çi bête pêşiya me. Be hewcehiya Elbaqê ya navçeya hewe bi çi heye ji bo xizmetê? Xwedê me heta niha çi nayêtiye em xwe Milê îş ve tu bêje me xwe memleketê xwe elbakê me çi nedîtiye me xebatê bêje çi nîne em sürekli gurbetî mezin bîne em çûyne ji derve xebitîne heke em derve xebitin bila bo me lê ez çêke bo bila îşî me lê ba memleketê em em jî hez nakin derkevin em jî ona gore hindê wêsê şima pêşiya me em ê înşallah kişka bo me ya xêr bite kişka bo me baş em ê bi xwe wê dene pêşî înşallah. Endamên partiya we diyar kirî ji bo şaredariyan hûn çawa dibînin? Wellahî em baş dibînin wê gavê. Em xwe temaşe lê dikin bila bête heyotî mesela bo sêçiman jî tê tê digerin têne gundan têne heyotîyan hêj nehatine milê me wellahî. Em ê ji bîn em ê bi xwe xeber din em ê bêjinê de em ê şertê xwe bêjinê em ê jî bila ew şertê xwe bêjine me bi me ka dê çi bikin em ê jî ona gune hindê bera xwe danê ka tê bi me çi bikin çi îşan bi me bikin tê kêr me bên kêr me nayên em jî hez kin êdî wê zulmê derkevin wê ezabê derkevin em jî hez em hez nakin memleketê xwe derkevin em lê de bin bo partiya me bo partiya dî be em ê Derheqê qayûman de tu çi difikirî? Wellahî heqê qayûman de ez çi bêjim. Ev çend seçim e jî seçima cewabê jî qayûm hawitinê de wê jî ku çawan çê be ez nizanim heqê qayûm de ne çi bêjim wellahî. Be qayûman ji bo navçeyê çi xizmet kir? Wellahî bo navçeya me ya me ya Elbakê xwedî çi xizmet nekirin. Be çi gotinê te ji bo kesên ku diçin ser sandoqan rihiya diavêjin hene? Gotinê me bila haja re'yê xwe hebin, re'ya me yo, namîsa me yo e, re'ya me yo eva me yo e, bila xwe xelet nekin, bila re'yê xwe baş biavêjin, bila xwe şaş nekin. Ê baş e tu her hebî gelek sax bî. Xatirê te.